Bi şahiya rabûne ji bona munaseba sersala ne em kêf û şahiyê têxin dilê van zaroka û 20 piçkî yanî ser bîna wan fire bibe piştî vê tengaya tê de ev bûyeran tê derbas bin ev yanî zerfê sab giş teqîna ê ser me lê dixin. Walla em ji wan pêşkêş dikin stran û kêf û em hediya didin wan em tiştnî şêranî kêf û xweşiyê dixin dilê wan em dixwazin kêf û xweş bin yanî nas bikin û salek nuh ser wan dihatî inşallah wê sal gelkî xweş be û nek salê din be û bi emn û eman be ya Rabbî. لولو خلاص داوي.